دەربارەی ڕەوشە سووریا بشێوەیەکی گشتی ڕۆژاوای کوردستانی تایبەتی هەروەها ئەو بردومانên بەردەوامên تورکیایە لەسەر خاکە ڕۆژاوای کوردستانی هەوڵێن ئاساییکردنا پەیوەندیên تورکیا و شامێک و ئەف دەمەکە دەست پێکردینە وێ مژارێ وێ گوتوبێژ بکەم دەگەل بەڕێز محمود محمد ئەندامێ مەکتەبە سیاسیە پارتی دەموکراتە کوردستان لە سووریایە الوحدە لە ستودیە وێ دگەلمە بیتن بەڕێز محمود ئێوار باش دوو بخێر سەدەمێن زۆربوون ئاوان ێرشên تورکیایە لەوێ داویە چنە بریا بەرسباتە بدەم ناوێ پارتیە ڕاست بکەم پارتی یەکیتی دیموکراتی کورد لە سووریا بەڕاستی تورکیا ڕۆژا ڕۆژدا بەری ئەردۆغان و ئێ پشتیوی ڕژی وەرێ و ئەردۆغان تەفدا دژیتیا دۆزا کوردی دکن ئەو سەبەبێ ئانەها بقەنەعاتێ ما وەک پرۆپاگاندەکەیە ji بۆ هەڵبژاردنê 2023 ئەردۆغان ji ber rewşawiya navxweyî gelekî lewaz bûye û mehneya inu wela yan hêzê qesedê li were yan jî PKK li were mebesta Erdogan Kurd in nebûna tiştekî ji Kurdarê ye tê mebestê wî ji ghêrî wê natune û Kurd dîrokî hatine naskirin milletekî aştîxwazin milletekî rêz li derawsiyê xwe cîranê xwe dikin ti cara tecawuzê ser cîranê xwe nakin qenaetê me Erdogan di navxweya wî de zor xeraba rewşawî ne ev jî propagandayê intîxabî ne dayatê intîxabî ne ji bo navxweya xwe û taybetî abûra wî ne gelekî dabeziya Erdogan dê ser astê opozisyonê ser astê milletên Tirkî bi tevda gelekî rewşa wî lewaz bûye dixwaze bê inu parastina emniyeta xwe ew asayişê xwe neteweyî biparêze vê mehneyê dike inu ez başûrî xwe diparêzim ji tîrorê qenaetê me ew kesê berrevanî berxaka xwe de bike ti cara netîrorin li hember Tirkiya çendî nêrîn me û tîbînê me rexneyê me li ser wa hebin em palpiştiya wa dikin li dijî Tirkiya ji ber weke min berê anî ziman Tirkiya dijmina serekeya ji nav her çar rejîmên dagîrker rola wê gelekî nerêniya li ser pirsa Kurdî geleca Tirkiya jî dibêjîtin hêzên Hesedê yên YPG yên PKK li Rojavayê Kurdistanê sunûrên me birduman dikin bi topan lewra em êrişî ser wan dikin ev yek rast e aniha min li gotinê te temaşa kir û gortişta di bernamecê te de hat qenaetê me Tirkiya me negotiye Tirkiya wed Tirkiya wed bêje êma mehneyê çêdike hênceta çêdike tu cara eva bû teqrîben sala yazdeh heye باwer nakim bê rengekî fermî mûçeyek ji Bakur Rojhilatê Sûriya ji herêmên Kurdî dijî Tirkiya bi kar hatibê lê wê biçe ji bo reya giştiya cîhanî diyar bike inu wela ez dixwazim berrevaniyê li ber xwe dekim bir emniyeta xwe de bikim vê mehneyê dike mixabin hevalên me ew birayên me ên Zanjarê te ne yan we dîvçûn kiriye li ser vêyekê ku hêzên Hesedê YPG sunûrên Tirkiye birduman nakin hencetên zanyarê me û melumatê me dûvçûn heye ti cara nekiriye bes Erdogan û desteyên wîna û ew çekdarên murtezik ew ê Xwan Müslîmîn vê dikin vê mehneyê dikin beriya wê na meselin berî ku bêjî wela sînorê me derbas dikin û tobaran dikin digo wela başûrê me xeterek li ser me heye eger tiştek Kurdara çêbê û dîrokî tarîxiyen معروفە dibêjin bera tiştek Kurdara çê nebe û ew helaya me li başûrê Kurdistan kirî em dubare nakin li Kurdistanê Rojava Tirkiya ji bilî bordumana bi topan gelek cana bi dronan êrişî ser Rojavayê Kurdistanê diketin yanî serkirdeyên hêzên Hesedê yên YPG dike armanc û jêbecê diketin armanca xwe jî bi cê diketin li gorî dîvçûnên we kî wan zanyariyan didete bi qenaetê me û tişta diyar berçav kesên hene acanê Tirkiyanê di nav hêzên Hesedê de van zanyariya dina wana ji ber
ئەو ئەحداسیاتێ چێ دەبن ئارمانجی خۆ پێکتێنن یعنی یەکیش دەرڤی لەناو جهێ بریارێ دەبێ قەناعەتێ ماوێ تجارە نکار بێ وان زانیاریا بدێوانە و درون سەدێ تڕمبێ لە ڕۆژە هەزارە دەچن هەندێک ژێ دەر هەنە فەرمینە هەندێکژی هەنە نەفەرمینە لە ڕاگاندنێ دەبێژن ینی بەرپرسێن پەکێکێنە یەن دەربەی ڕۆژاوای کوردستانی لە قەندیلێنە ئەس نکارم وان زانیاریانە دەدەن ئالینە بەس ئادیار چیەکی دووچوونێ بکێ چیەکی بێژی ئەس خۆم ژوولتکەم بسیاستێ دزانەیەک و کەسن هەنا ئاجانن تۆکیا دناوان هێزادا دنابێ ئیدارێدا ئەحداسیاتە دنەوە ji berveyekê hertim weke partiya me Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya em ji war re dibêjin gereka em karibin vê îdarê biparêzin em bihemênin ji van kesê gendel ji van kesê fesad ew ê ku acanin em karibin dovçûnê peywa bikin wa ji nav van hêza derxin û cizayê wa bidin we. We hiç car ji Hesedê yan peyedê ragotiye yan Mesedê ragotiye bi tena serê xwe Rojavayê Kurdistan bi rêve naçîtin. Êzîndir ji hene ji dervey Rojavayê Kurdistanê ne? Tim dibêjin û armancê partiya me em bêjin gereka tevgera Kurdî ser û ber hemû partiyên wê civaka sivîl kesên siyasetmedarê kevin Çima li we guhdarî nakin? ew ji wa pirsiyar têkirin em dibêjin eger fi'len em bixwazin xizmetî milletê xwe bikin em bixwazin milletê Kurd û pêkhatiyên herêmên Kurdistanê li dora vê îdarê bibin kom gereka em tevda bêxin şirîk kongirek netewî Kurdî destpêkê li darkeve û piştre kongirek niştimanî Sûrî li darkeve û em karibin nerîna xwe ya hevbeş wek tevgera Kurdî li Sûriya bo dihata Sûriya û şêweya rejîmê rêveberiyê şêweya mafê milletê Kurd tê dewerê destnîşan kirin. Niha hewla asayîkirina peywendiyan heye di navbera Şamê û Enqerê. Çarenivîsê hêzên Hesedê wê çi bin? Metirsiyek zor heye. Eger herê serî bes bi qenaetê me ew danûstandin ji astê eminiyî derbasî nabe siyasî ji ber şirûtê her du aliya gelekî qursin ne ev alîkarê cêbecê bike ne ew alîkarê cêbecê bike. Mesela Faysal Muqdam wezîrê derewê Sûriya dibêje em nikarin bi Tirkiye re danûstandinê bikin eger milîmetrek ji erdê Sûriya bin destê wê nadibê Tirkiye dibê leşkerê xwe tev de bigerêne û çeteyên xwe ew sînorê xwe saykesbî ku ew ê ku feilî ne hidûdê waya. Beres Mehmûd kewate eger sibê rojê da peywendên her du aliyan asayî bûn tiştek namîne bi navê hêzên Hesedê YPG li Rojavayê Kurdistanê. Wexta bikin bi qenaetê me wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya em bînin wê rêkewtinek eger çê bibe. Em dîsa wexta bêjin eger manek zor dide çê bibe wê li ser hesabê tevgera Kurdî bê ser û ber. Zor baş e. Hindê wê bawerî dane Amerîka wê Kurdan biparêze li Rojavayê Kurdistanê eger ev hewle ketwarê cêbecêkirinê? Tarîxa Amerîkana û Rûsa diyara ji milletê Kurdan. Dîrokê isbat kiriye bercewend ewin ê sabit em vegerin dewra Rûsya Komarî Kurdistan mihabar itîfaqa sîver ji dêlavê Lozan anîn dana Efrînê em werin Amerîka danîna Kirkûkê danîna serêkaniyê û girêspî îzen bercewendê xwe diparêzin eger hatû bercewendê wê jê Kurda zêdetir bin wê Baş Amerîka siyasetê diketin berjewendên xwe diparêzîtin lê Amerîka çend ce hewl daye hên bixwe Kurd tevgerên Kurdî hêzên Kurdî li wê derê hevdû bigirin Rojavayê Kurdistanê biparêzin lê hîn bixwe tefreqe bûyne we nekariye hevdû bigirin. Çend ce hewla diyaloga Kurdî daye lê we nexwastiye. Bi qenaetê me yanî xetake ne Amerîka hînin. Bi qenaetê me xwe evana esas êşama ev jevçûne û neyekbûna û dermanê me jî yekelwestî û yek mewqifê tevgera Kurdî li Sûriyaya lê Amerîkan eger bixwaze feilî Kurda bêxê yek bi qenaetê min 24 saeta tevgera me Kurdî mecbûr dike bibe yek ji ber nimûna me wan hewlên xwe dayne we nekariye hewla didin
هەولادە بەس بەر بەرژەوەن دیت خوا نەکاری هین تەفرەقە بووینە ئەبەدەن تجارە نکارێ دەبش تورکیا بەردێ نکارێ دەبش ئیرانیا بەردێ نکارێ دەبش تجارە بەرجەوەندێ خوا نادێ قوربانی بەرجەوەندێ کووردا هیویدارم ئەو ڕۆژ بێ و هەفتوو بگرن ئەمژی گرەیانەتەوەی وەک پارتیایەک هەمی هێز بەگەرن ڕۆژاوای کوردستانی بە هەڤڕا سیاسەتێ بکەن ئەوژی مەبەستامایە وەک پارتیایەکتیا دیموکراتە کورد لە سووریا مەدانیە سەرم لێخوا ئەم کار بکەن ji بۆ یەکیتیا تەبگەڕا کورد لە سووریا بەبێ شەرت محمود محەممەد ئەندامی مەکتەبە سیاسیە پارتیا یەکەتیا دەموکراتە کورد لە سووریایە ئەلوەحدە لە ستودیێت و میێوانێەوە بووی گەلێکی سپاس بۆ ئێوەژی